Yalçın Küçük, Mamostay Öcalan teorisyeni PKK. Beja çaremin. Wek medebeşin raporî de bahs li destpêka salên hefteyan li çaxê raporî kire ka bi çi awayî Tirkiye bi dehan zalamê xwe ji bo mabesên istixbaratî û bicîkirina armancên dewletê şandina nava partiyên çep Tirkiye bi giştî û bi taybetî PKK. Ku di vê demê de PKK xwe bi partiyekî girêdayî binamayên kurdatetiyê û tekoşîna ji bo avakirina Kurdistana mezin didan askirin. Lêbelê bi formekî çep di vê zemînê de me bahs li wê yekê kir ka Tirkiye bi çi awayî Yalçın Küçük nêzî Abdullah Öcalan û Partiya Karkerên Kurdistanê kir. Her wiha bi çi awayî Yalçın Küçükê Mamostayê Öcalan û teorisyenê PKK diçe dolabeka û li wir di Akademiya Mahsûm Korkmaz da perwerdê dide kadro û gerîlayên PKK. Her wiha me bahs kir ku bi çi awayî Yalçın Küçük diçîte Ewropayê da ku bikare medya PKK bi jêr desthilata xwe û kenca xwe li ser dane. û her wiha bi çi awayî di rojnameya PKK bi navê Yeni Ülke an ku welatê nû nivîsan çap kirine û hemwext bi çi awayî rêgiriyê ji wê yekê dike ku welatperêzên Kurd di kanalên PKK de yê bi navê Med TV'ye de derkevin ku li wê demê de Yalçın Küçük bi xwe bernameyekî li vê kanalê pêşkêş dikir û Öcalan jî beşdarî dikir. Lêbelê gelo peywendiyên Yalçın Küçük û têkiliya û bi Öcalan û PKK tenê ev bûn bêşik nexêr. Li sala 1996 da Türkiye xwast Öcalan'ı Şamê bikuje. Lêbelê Yalçın Küçük rêgirî li vê planê kir. Li sala 1994 heya 1996 Tansu Çiller û grupa wê gelek rê ji bo kuştina Öcalan bikar anîn. û li roja 6 gulana sala 1996 da li ber deriyê dibistana PKK erebeyekê mayînkirî teqand û beyî ku zirarek bigihe Öcalan û derbas dibe. Yalçın Küçük li ser vê bûyerî hişyarî da bu Öcalan. Anku berwextî Öcalan haydar kiribû. Li sala 2009 de li wexta dadgehkirina Yalçın Küçük ew dibêje min ji Öcalan ra got haydarî xwe be wê te bikujin û ew kesên ku zanyarî day Mesut Yılmaz bû. Lê li dadgeha Melafa Ergenekon da tê gotin yê ku ev zanyariyê daye Öcalan Serok Erkanî wê demê çevikbîr bû. Li Öcalan û Küçük qebûl kirine ku zanyariyan bi hevdû bidin. Ev jî giroveyekê herî bihêz e ku Yalçın Küçük pira peywendiyên di navbera Öcalan û dewleta Tirk de bû. Hinek aliyê din dibêjin Yalçın Küçük bi rêya hevlingê an ku bacanaxê xwe zanyariyan dide dewleta Tirkiye. Li sala 1961 de Küçük di gel keçekê fermandarekê leşkerî dizewuce. Hevlingek bi navê Cenk Dîwan Tepe hebû ku ev kes dîplomat bû. Wexta Küçük li Şamê Cenk li welatê Çîkê Prag konsul bû. Küçük zanyarî razesî wî dikirin û wî bi rêya xwe ew zanyarî didan Tirkiye. Küçük li sala 1990 heya sala 1998 di gel PKK bû. Hevdîtin di gel Öcalan encam didan û beşdarî kanalê PKK dibû. Her wiha li festîvalên PKK li Almanyayê beşdarî dikir û bi eşkere digot Öcalan serokê min û silav didan gerîlayan û li sala 1998 vegera Tirkiye. Lêbelê bi tenê 2 salan hat zindanî kirin. Ev jî dide diyar kirin ku Yalçın Küçük ji aliyê dewletê ji bo nava PKK hatibû şandin. Gelo ger bi ekis be çima bi tenê 2 salan Yalçın Küçük ji aliyê dewletê ve tê zindanî kirin. Erê kîjan kesê din çoya nava PKK de û ji Öcalan gotiye serokê min û silav dane gerîlayan û bi tenê 2 salan hatibe zindanî kirin. Yalçın Küçük da ku dijîtiya PDK û Barzanî bike rê ji bo Öcalan zelal dikirin. Ew tişta Yalçın Küçük li dijî PDK û Barzanî digot û dibêje heya niha Öcalan jî her wê dibêje. Öcalan digo malbata Barzanî de esasê xwe da Yahudî ne. Aras ew gotin ya Yalçın Küçük e. Yalçın Küçük de esasê de bi Ergenekonê ku aliyê netewperestê Tirkiye bûye girêdayî bû. Pişra û li sala 1999 bi eşkere dijîtiya Yahudiyan kiriye û pirtûk nivîsandine û gotiye pir Yahudiyên veşart di nava me de hene. Yek ji wan nivîskarên wan pirtûkan Yalçın Küçük û xwendekarî wî Suner Yalçın bûn. Ev dibêjin Bedirxanî û Cizîrî û malbata Barzanî û Musa Enter û yên wekî wan di esasê xwe da Yahudî ne. Paş salên 2000 netewperestên Tirk di nava Tirkiye û Kurdan de dijîtiya Yahudiyan kirine.
Öcalan jî heman kar kiriye û gotiye malbata barzanî Yahudî ne. Yalçın Küçük li sala 2013 da bernameyekî televizyonî de gotiye ez nikarim bêjim malbata barzanî bi tekît Yahudî ne. Lêbelê wan xizmeta Yahudî û İsraîlê kiriye. Bi vî awayî gotina xwe veguharandiye. Yalçın Küçük di nava çepên Türkiye û rewşenbîlên wan da li dijî malbata barzanî bangeşek kiriye û wan li dijî malbata barzanî bi kar tîne. Her wiha li gelek programên televizyonî de gotiye barzanî cudaxwazin. Li ser başûrê Kurdistanê Yalçın Küçük gotiye Bakurê Iraqê wê bibe İsraîla duyemîn li navçeyê û di medyaya PKK jî de belav kiriye ku wê dewleta Kurdî bibe leyîstûkekî di destê İsraîlê de. Li sala 1992 de Yalçın Küçük ev axaftin li dadgehê gotiye ve bawera min Öcalan ne terörîst e. Lêbelê berzanî teröristekî herî mezin û xeter e. Lûşîna ku hûn dewleta Tirkiye peywendiyan di gel barzanî pêş da bibe, pêwîst e bi hemû hêza xwe şerê barzanî bike û barzanî jî nav bibe. Her wiha pêwîst dike Kurdên me li dijî barzanî bidin şerkirin. Ger ez wekî Tirkekî bi tenê bimînim, ez ê çekî xwe helînim û li dijî dewleta dagirkera barzanî şer bikim. Min ji serok erkan re gotiye ku Kurdên me yanî PKK li dijî barzanî bikar dînin. Bi vê re wê dewleta barzanî ji nav bibin. Dema îro em mêze dikin li sala 1992 heya sala 1998 da ku PDK û PKK ji rûyê siyasî û leşkerî şerê hev dikin. Dewleta Tirkiye mipa ji vê yekê dîtiye. Dewleta Tirkiye bi hêza xwe a leşkerî kete başûr û hêza PKK a dibin kontrola wê jî de her ji başûr bikar anî. Bi gotinekê din dewleta Tirkiye PKK şand başûr û bi bahaneya derêxistina wê û parastina sunûrê xwe derbasî başûrê welat bû. Ew tişta ku Yalçın Küçük dibêje em ê bi alîkariya PKK Bakurê Iraqê dagir bikin û niha ev bername di warê pratikî daye. PKK ku ji sala 1992 de heya niha rê nedaye pêşmerge û partî derbasê Xakurkî û çiyayê şekîv bibe. Lê di du rojan da ji bo Tirkiye hişt. Rast e sîstema şer hatiye guheran û balefirên cengî kêncekê bi bandor heye. Lêbelê PKK bi salan e li van çiya navendên xwe mihkûm û bihêz dike. Erê gelo çima PKK ev çiyayên xwe yên ku herî asê ji bo leşkerên Tirkiye hiştin? Li sala 1990 de Yalçın Küçük gotiye eger Türkiye bajarê Musilê bi dest xwe ve neîne ve Amedê jî dest bide û ji bo bi dest xwe ve anîna Musilê Kurd jî me re pêwîstin. Em dikarin bi Kurdên xwe yanî PKK vî karî encam bidin. Öcalan her tim behsên nexşereya netewî û Tirkiyê dike. Ev nexşereya millî ku Öcalan jê re xeber dide, ew wekû Musil di nava nexşereya Tirkiyê de cî digire. Kuçik li dadgehê dibêje min rê neda Kurdên Tirkiye bigihîn rêbaza barzanî. Ger Kurdên Tirkiye geheşt ban barzanî wê çaxê ew da daxwaza xaka me bikin. Lêbelê li demekê nêz da ew Kurdî wî piştgiriya Tirkiyeyê yek demokratîk bikin. Maqey ew ne xeyala Tirkiyeyê ye. Mirina Kurdekê ji bo Tirkiya yek demokratîk. Dîsa Küçük axaftina xwe li hember dadwer berdewam dike û dibêje navê min biçûk e. Lê min xizmeteke herî mezin ji bo Tirkiye encam daye. Gerek ji ber vê yekî min ji Yalçınê mezin nav bikin. Her wiha Yalçın Küçük di gotinekê din da dibêje êdî karê min bi dawîtê ji ber ku ew ronakbîr, nivîskar, rojnamevan û siyasetmedarên ku min perwerde kirine êdî ne tenê bûne dijminên barzanî. Belku ew bûne dijminên barzanî û dewleta Kurdistanê jî. Her wiha bûne dijminên hizra nasyonalîstî di nava Kurdan da. Ji ber vê sedemê êdî bila Tirkiye, İran, Iraq û Sûriye rûnin her hezir di durustbûna dewleta Kurdî da hat kirin, ew kesên ku min perwerde kirine wê bi dijî rawustin û dewleta Kurdî dirist nabe. Li ti ne di fikrê me de heye, ne di felsefeyê me de heye, ne di exlaqê me de heye. Em wekî ku ew dibêjin kiyanekî Kurdî, dewletekî Kurdî ava. Wê çandê nas bikin. Nas bikin go azadiya Kurdistanê ne tenê yekî Kurd xwedî şaşik bi serokê te. شلون انا كسمان رسوا وسوكو بقيمه كرد للرجاوي كردستان ده بهمان شي والروج بالروج بارتي بتشوكا كينو رسوايا كينو لساحه ميدانه كذا نايلي بيتانوانا بكاركي قرصه كردستان حركه كردكان روسلاتي كردستان بانگ لهم واندكم اگر ان هي كرداتي كان بنا مالي بارزاني تشان قد بيشواني هوك او كاتراس
Bu Kurtî Yalçın Küçük mamosteyê eqlî bû ji bo Pekekî û Öcalan. Ew karî Pekekî ji hêla Kurdistanî bûnê dûr bixew û serketin dibe erka xwe da jî aniye.